Bi armanca rêgirtina li ber qezayên trafîkê, Navenda Trafîkê ya bajarê Qamişlo bi hevkariya Desteya Hundirîn mekanîzmayeke nû ya kar dane destpêkirin. Navenda Trafîkê di nava sê rojên borî de liv û tevgera xwe li nav bajêr zêde kiriye û bendên xwe li ser rêyên ku zêde qeza lê çêdibin danîne. Rêveberiya Navenda Trafîkê ya bajarê Qamişlo ji Rojava TV re behsa kar û xebata xwe kir û têbîniyên pêwîst ji bo saxlamiyê aşkere kirin. Ji do heta îro zêdetir ji 300 dawê zînon ji seyara me vekiriye. Zêdetir ji 200 seyare jî em teqrîben a dora 200 seyarî jî fêma wana me rakiriye. Motor dora 35 ji motorê qasir garaca hec zêde ne. Ê ku qasir tajotin bi emr biçûk bûn. Erebe jî seyare jî dora 20 seyara ê bi emr biçûk tajotin ew jî di garaca hec zêde ne. Me heciz kirine. Dîsa ji te dibêjim ev karê ku heval dikin pêk dirabûne ji doh ve heta îro karê wa rojane ye. Karê wa rojane ye. Rojane nava bajar de em vî karî dikin. Girêdayî kar û xebatê trafîkê yên ji bo xizmeta gel, ajokarên bajarê Qamişlo piştgirî dan vê xebatê û bang li gel kirin ku bi hêza xwe re bibin alîkar. Yani biryara trafîkê ne derxistiye yani tişkî gelkî baş e. Ke muanata me ez wexta ez derdikem ser rê eno ez gelkî ji daw aizim ji daw li çava dixe gelek ev hewadisê çêdibin yani sedemayê ev e. Ez jî wek welatîkî bi vê biryarê re me min ji ber xwe ve min dawê xwe vekir û min anî teslîmî trafîkê kir ke mubadera ji min ez bêvî me her kesê Qamişlo di bi vê biryarê re be ama daxwazîk min jî ji trafîkê heye eno biryar ser gişî bê tebqandin û divê biryara neh de ez diweqeîn min û trafîk ser gişa tebiqandî bidûn istisnaat. Rêveberiya Trafîkê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê mehek berê di daxuyaniyeke xwe de aşkere kir ku ji destpêka vê salê ve 568,092 binpêkirinên trafîkê hatine tomarkirin. Di nav wan de leza zêde, nepabendîbûna bi rêgezên trafîkê û ajotina bêruxset.